Ji gundê heremê Şêxoyê girêdayî bajarê Amûdê dema we xweş bê temaşevanên hêja bi xelek bi mijareke nû ji bernama Hêvî silafên germ. Mijara xeleka me jî naskirina jiyana dayikên me di nava kund de çawa derbas bin, her wiha zehmetiyên wan em ê bi hev re jî guhdar kin temaşevanên me. Ji niha de demeke geleke xweş ji we re hêvî dikim. Bi me re bin. Hele ser çava, ser sera hatine, hele ser serê min ser çavê. Wey tu sax bî, ser û çav neyêşin. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im, tu sax bi Rebbî, Xwedê ji we razî be. Wey tu sax bî. Navê te bi xêr, em te nas bikin? Nîroz Nezîr Hemê. Tu ji gund î? Na, gundê min li Topiz e, bes ez li vir im mêr im. Tu ji gundek hatî gundek? E. Yanî ez bêjim gelek guhartin di jiyana te de çênebûyî ji ber ku ji Na, na, ez ji gundekî hatime gundekî. Ferq û cudahiya her du gunda heye? Erê tu bikî neke gundê me rolê mezin dibe û. Belê. E. Xweştir e yanî tu Erê. bêjî. Ev çend saet e tu li gundî? Ev 24 sal. Belê. Tu niha jî çi dikî? Bi Xwedê ez hatim hinik pûş xaniyê me dûtiya me tewiyayê ez hatim hinik pûş zê bibim ji xaniyê xwe re. Yanî ev gelo ji we ne zehmet e ev kar? Zehmet bi ne zehmet bi gava mero mecbûr bi û mero zilamê min li şixulê û lawkê min esker ez mecbûr im. Belê rast e. E. Mesela hûn çi dikin ji vî pûşî? Hûn vî pûşî ji ku dê tênin? Em ji çolê didin hevdu û em tînin dixin xaniya de û em dor wa diseyînin û em tûtiya datînin ser. Tê biseyênî jî, tê tûtiya jî dê. Belê tu ji vî karî ji kî mesela fêr bûyî? Tu dî karek zehmet e. Rehmetiyê bavê min dişixulî em me aliyê wî dikir. Came. Tu zarok bî te aliyê wî dikir. Me aliyê wî dikir, me satil herî çêdikir û me dida dest û me xanî diseyandin. Û ev bû em diçûn pê re nîska, me bi tapana diçinî, me bi qalûçka diçinî, me gelek te'b dîtî, yanî me hemû kar kiriye. Ema yanî ew te'ba berê jî hebû lê Hebû, dibê. êş tune bû, nexweşî tune bû, qehr tune bû. Rast e. Erê welleh. Niha gelo yanî dayikên dayikên me ê di nava gund de jiyan dikin, hemû vî karî dikin wela? Xwedê gelek jê dikin û hinek nakin. Ê bixwaze bike wê ji xwe re bike, gava kesî wa tune bi dikin. Belê. Dayik dibêjin her karî dike ji bo meselan zarokê xwe, ji bo jiyaneke xweş. Em mecbûr in ma. Belê. Te zarokê xwe jî fêr kirine meselan alî te bikin wala? Aliyê min dikin ana vês bî her du cêwîkê min Serhed û Lewend aliyê min dikişînin ez dixim merc di û ew dikişînin. Belê. Quwet bê ji bo te. Sax bê. Xwedê ji we razî be. Saeta we jî xweş be. Pirsa dawî sax bê. Gelo jiyana jiyana dayik di nava gund de zehmet e. Ema ku niha ji te re bêjin em ê te bibin meseln here bajar jiyan bike tê karî bê gelo? Na wele tirsim em nexweş bikevin. Em elimî ni gunda û em li vir mezin bûne. Belê. Erê wele em elimî ni karê gund. Karê gund zehmet e? Zehmet bi yanî em ewidî ne. Belê. Niha meselen. Heywan bin, kelpîç bin, berê me kelpîç dibirîn, em diçûn pûş. Me xanî diseyandin, me paleyî kiriye, me şebeş vala kirine, me yanî gelek kar kiriye. We şebeş çawa vala dikir? Xwedê me dikirin kom berî wê û dûr me giş kêr dikirin û me bi teştê divala dikir û li safokê dixist. Dendikê wa. E û me dikir teneka û me diçû vala dikir, me ji xwe re difirot. E. Meselen niha ev karê ku hûn dikin gelek dayik meselen vê karê dikirin ji bo meselen jiyana xwe berdewam kirin, zarokê xwe pê xwedî dikin. Na na yanî wek me aliyê bavê xwe dikir em ji xwe re diçûn şixul ji bo xwe bû, ji bo nefsa me bû. Belê hinek dayik hene meselen vî karî dikin meselen ji bo karîbin zarokê xwe xwedî bikin ku meselen kes Gelek jê wilo ne e ma çi pê bê yanî mero musaedê bi zilamê xwe re bike bi zarokê xwe re bike ev jî Rast e. Yanî ne çîk e ne kêmanî ji mero re. Belê. Erê. Gelek spas. Saet xweş û rehmet dê bavê we û ser çavar hatine ji vir heya wir ehla û sehla. Sax bê ser û çav nêşin. Xatirê te. Ser çavan. Saet xweş. Ya dê tu çawa yî? Wî tu sax bê, Xwedê miradê we bikê. Wî tu sax bê. Sihet çawa ye, sihet? Xwedê sihet ey sal pê di ser textora min. Ji textorkî dirim textorkî. Ya dê qinyeta te bi textora tê. Ê ma ka em çilo em çilo bikin. Ala me got min hen Şamê ez baş bûm ez neçûm Şamê. Ne. Çima ya Çûm ser deh textora û min tiştek ji xwe fehm nedikir. Silametiya yanî. Îtisab bû. Ana îro dîsa em çûn cem Yasir Bişar. Silametiya ya dî. Sax bê, Xwedê ji te razî bê. Em navê te nas dikin, navê te bi xêr. Selwa Ferhan. Te sera û ser çava. Sax bi, Xwedê ji te. Edit keçika gundî wele tu Na, ez ji gundî camê ber Amûdê ez bûka gund. Çend salê te hatî gund? Xê zêdî 30 salî. Ne. 36 heftik jî heye. Edê gund xweş e ji bo te? Ê bi Xwedê xweş. Jiyana te gelo di nava gund de çawa derbas bû? Ê baş. Her kes û çîka mala xwe yî. Erê. Tehda kesî li kesî tune yî û her kes çîka mala xwe yî. Mesûlî mala xwe yî. E. Yanî mesela ev 30 sal te di nava gund de yî ne? Mesela gund hinek pêşketin tê de çêbû yanî tetewur. Yanî hatî guhertin. Erê erê. Ê me dinya hatî guhertin qîza. Belê. Ji xwe wê ew jî wilo bibin. Mesela berê te dît kehrebe nebû, berê av nebû, çawa dikir? Niha berê taxa piştî ev kehrebe çû xelkê gişa taxa danî. Belê. Berê kehrebe hebû em xêra Xwedê bû. Te jî taxa daniye? Ha way sax be. Ser xêrê. Sax be. Berî me berî gişî danî. Ava me tune bû. Belê rast. Aha. Jiyan jî bê av nayê qedandin. Na, ew berê Henefiyê me ji nav ereba bûn, Henefî ji ser me qut kirin, me gişa bîr kolan. Gundê me gişa serê malê û bîrik me kola. Yanî ereb çima kurd bûn? We ser we qut kirin were ser gund? Na, na, ne ser me tenê, ser gund gişî. Hewşê xwe bexçe datanîn, tişt datanîn, av didan, av ji me re nedihat. Û rabû serê malê û bîr kola. Û xweşiya ana xweş e. Ne ji vê zalimiya Tirk baya xweş ana xweş. Ne. Berê gelo meselen di Kurd û gund giştî Kurd bûn. Ereb nav me tune bû. Belê. Yadê jiyana te di nava di gund de te çawa jiyana xwe dikir meselen? Çend salî bûyî destpêkê? Tu biçûçik bûyî zêde. Wala ez ne gelkî biçûçik bûm ama hejder bû 20 bû zêdî bîsta bû ez hatim vir. Yadê gelo berê mesela gelê berê dayik em nabêjin dayik bav ji ber ku her tişt destê bav û bira de bû. Mesela zarokê xwe biçûçik didan. Mesela 15 salî hinek hebûn 14 salî. Ê te mesela tu 20 salî baş bû. Em 20 salî bûn, em biçûçik bûn, bavê me mir. Belê. Eh. Em Cawa we xwedî kir. Me mêr nedikir. Rast. Zarokê lawik jê me biçûktir bûn, me digot mêra nakin. Zarokê me hûrên berdestat bimînin, me mêr nedikir. Heya Xwedê nesîb kir, nesîb nebûbû. We çawa zarok xwedî dikir, we çawa jiyana xwe çê dikir? Ê xwedî şeş çewar erdê me hebû û em. Nav erde dişoxilîn yanî? Nav erde na em diçûn ji xwe re pûş, em diçûn ji xwe re paleyê. Me mixtî da tanî mixtî em dê mixtî hûn bê bîstan. Ê şebeşa Ha erê rast e. Me ji xwe re da tanî. Û yana mamê çi? Wê çaxê bihabûn wilo tune bû. Xweş bû yanî tiştê we ê mesela xwarin û vexwarinê û ê yek debara jiyana xwe dike hemî di nava gund de bû yanî ji gund bû. Xwarin û vexwarin û şoxil xweş bû gelo. Ala xweş bû. Ji ber ku ana gelkî bihayî yê dinya ne xweş. Ana tê tê her kîskê hewlo bînê 300 hezarî 400 hezarî piçikekê. Erê tu bikû nekî jî tiştê ê malê de xweştir in. Fêda we heye. Wek ara em hewşik me li wir heye em ji xwe re bexdûnis datîne em reşadê datînin em cercîrê Tahm ne yani tiştê ve. Ê malê xweştir. Yadê. Kerem ke bibûrîne me. Na na min got tiştê malê xweştir. Yadê mesela dayikê me yê berê hemî te'de xwarin, zehmetî dixwarin mesela şoxlê we hemî giran bû. Gelo te wî şoxlî kiribû? Na bi Xwedê min nekiribû. Xwedê te'da gi min dikir, min li rihê xwe dikir, ne gi min ji destî wî didî. Na wele. Şiro te te'de rihê xwe Wek ana ana kesî me tune bû zarokê me hûrik bûn. Ana va xaniyê me wilo xerabe ne. Min hinek herî çêkira tê bidaya. Kesî min tune bû. Ez tenê bûm. Mesela paleyî ba. Ê ma ya dê ev ne te'de ye ev tu mala xwe bi xwe Na erê min got ez min bi xwe dikir ne yanî wa te'de li min dikir na. Na wele. Baş e. Edem kêfxweş bûn me te nas kir. Ay tu sax bê. Xwedê miradê we bike û Xwedê hûn tim hebin înşellah. Ay tu sax bê. Û Xwedê miradê we jî bike. Her sal bi xêr û xweşî. Xwe bi duayê dayikê weke we em ê dîsa siringê xwe bisekinin û her jî em siringê xwe ne yadê. Înşallah hûn tim û tim rehet bin la û nexweşiyê nebînin. Hama ayê me ez mirî me. Xwedê neke ev çi gotin e? Xwedê ji eydê dê ez li malê rûneniştim. Ji ser textor û textor û textor û textor hewil û nexweş. Wê çê? Haş haş tenduristiya xwe hebe xwe neqehrîne wê her tişt çêbe. Ne wilo? Deka meriv neqeherê te ji wî textorî her wî na her wî na her wî. Jiyan wilo ye yadê. Saet xweş sax be. Te xweştir. Her hebê. Rehmet dê û bavê we. Sax be. Xwedê miradê we bike. Xwedê emrê we dirêj bike Rebî. Sax be yadê sax be. Erê dem baş bo te. Hele Edî hele ser çava. Tu çawa yî tu baş î? Walla elhemdulillah saxiya we. Wey tu sax bî Edî. Tu saxtir. Em navê te nas bikin bi xêr. Navê min Besna Hecî Hisên. Te sera ser çav. Sax. Edî tu keçika gundî? Na walla ez ji beled hatime vir mizewic. Belê ser çava. Edî tu ji wek tu çend salî bûyî dema tu hatî? Ez dor 17 16 hewlo. Ez biçûçik bûm ez hatime gund. Ne zehmet bû ji bo te meselen? Lê berê wela zehmetî hebû mero biçûçik û mero derecîkê ille zehmetî heyî. Ê ji ber ku meselen bi temen biçûçik jî tu zewicî zehmetî helbet te dîtiye. Erê wela zehmet bû. Em dixwazin hindek ji te guhdar kin zehmetiyê tu ku te kişandî. Ê zehmetî ille yek biçûçik e û dev ji aîla xwe berde dere nav aîlak de ille zehmetî heyî. A û weke tu bajar jî tu hatî gund. Erê ew jî yanî ne wek beled bû. A karê wa. Karê wa zehmet bû. Ew diçûn çol mola tenûr bû. Yê min nizanîbû ev kar bikiraya. Em beled mezin bû. Belê. Ema te kir? Erê wele min kir. A tu fêr bûyî yanî? Erê wele. Belê. Ewca piçkî min çêkir ne gelkî. Firne li gund çêbû me nema nan çêkir. Gelek nan wilo tu bêjî min çênekirî. Belê yadê te got mesela min zehmetî kişand ji ber ku ez keçika bajar bûm ez hatim nava gund. Ema te karê wa jî berda yanî te fêr bûyî te elimî ji bo mesela zarok helbet mesela Dayikên me ê karê gunda ne weke ê bajar e. Ema tu fêr bûyî ne? Erê wala ez fêr Zehmet bû jî. Zehmet bû jî û me kir jî û zarokê me jî çêbûn Belê. û me zehmetî jî dî û me xweşî jî dî. Dinya ev e. Yanî tu dibêjî jiyana gunda xweş e bes zehmet e. Erê zehmet e. Bes ez ana elimî min ji beled bêtir ez hij gund dikim. Belê rast. Û bi xwedê çi destê me jî derdikeve kî tê hewcî me û çi dibim karê wa diqedînin. Û wek bêjê zarok marok dihatin min guhê wa da û dişandin. Min paqij Çawa yanî ev kar çi çend salî bû meselen? Ez ne zû wela ev dor 15 sala min ji war çêdikir. Tu çawa fêr bûyî yadê? Xwedê cam carna ê zarokê me camê kesî çênedikir. Ê zarokê me carna wilo guhê wa dêşiya jin bû. Cam jî jê elimî û cam ê zarokê me çêkir em jî jê elimî. Çilo ye yanî? Hûn paqij dikin? Ev dermanik heyî bizrik li çolê yî. Navê bizir. Navê bizir dibê çi wek be'canok navê yî. Wilo teqînê ew neyvê na iş dike û tişima dide. Kevçî ti germ dike datîne ser xazê û wek kovka va mazotê dike guhê zaroka ew dixand bin dirê kurm jê dikeve. Erê wilo. Çi nexweşî ye ev meselen? Ev kurmê biçûçik di guhê zaroka de ne. Hene. E. Gelek jê dibim çûn ser. Çilo çêdibe yadê? Ê bi Xwedê ez vêna nizanim bê çilo çêdibe. Bes derdikevin. Îlac dikim. Îlac dikim derdikeve û hew. Ji wê bizirê? E, ew dixan dere guh, didewixin dikeve. Ben wek bê bizirê bencê jê re. Belê. Erê wala. Zehmet e ne? Xweş yanî zarok dibê ser radizên, ser mirteh dibin, rehet dibe. Hûn çilo zanin meselen ino ev êş heye ew. Ê ew zarok in. Zarok digirîn ji guhê xwe. Ê zarok in tînin dibê digirîn. Divê guhê xwe dixurînin ê tînin hinik tê hene û hinik tê tune ne. Bi rastî. Yanî meselen ji eradê vê nexweşiyê xwerandina û êş e. Hûn zanin meselen. Û hinik jê dibê yanî me birî heta cih emeliya hewcî emeliya bûyî me anîne vir rehet bûn. Erê wala. Meselen hûn tu ji vî karê ji ca xwe jî fêr bûyî ama te Erê bi Xwedê ca. Te fêrî hineka kiriye? Xwedê min fêrî kesî nekir û zana nema vî karî dikim. Ji ber ku diheses mir çêbû zarokê min fireh avêtin ez dikuxiyam textor men'a min jê kir. Erê wala. Silametiye yadê. Sax bi Rebî. Ama ku hinek muhtacî te bin helbet tê Gim ez mecbûr bûm. Erê. Yana ji min re ne baş e. Wey sabe yadê. Hele yadê ser çavê min re hatin ya ehle û sehle. Yadê. He yadê. Çawa yî? Baş im, sax bila. Xwedê ji te razî be. Wey tu sax be yadê. Navê te bi xêr. Sînemê. Sînemê navê te xweş e. Kî vî navî li te kir yadê? Bavê min li min kirî ma kir. Ne. Kêfa te ji navê te re tê? Çima kêfa min navê? Xweş e navê te. Erê wele kêfa min navê min tê. Yadê, tu ji gund î? Yani mala te ya Bûkaniyê ye? Na mala min Bûkaniyê min ser gora min li aliyê Amûdê bû, li Gulîca bû. Ha tu çû te ew jî gund e wala bajar e? Na na gund e. Gund e. Ji Hisêromê vir de ye. Ji Amûd. Çima hûn hatin vir yadê? Ez ji ser bî ji feqîriyê em hatin. Em hatin bane wan me wan re dişixulîn. Kevirê qûm me derdixistin û em dişixulîn. Heya kevirê qûm neman îca em man em rûniştî man. Ev tirek derketin kar mar şixul nema. Zilamê min jî çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Miriye tirs. Û bi Xwedê re em em li vir bû. Pûş bû. Yanî tu tiştaxilê hinek wilo tu hê wilo dihisin. Te qeher xwariye, te êş xwariye, te tehde xwariye wilo tu tiştaxilê wilo. Tehde ku me xwarî kesî nexwariye. Ji kîjan aliyê yadê? Aliyê feqîrtiyê wela? Erê wela law ji aliyê feqîrtiyê. Ma ji aliyê çi? Feqîrtî zehmet e. Erê wela zehmet e. Ji mirin jî xweştir e. Mirin gelkî ji feqîriyê xweştir e layê min. Çilo bikin? Yadê mesela we çi kar dikir ji bo? Ma me çi kar dikir? Karî hundir bûn, heywanên me hebûn û wekî dem diban newala dişixulîn kevir û qûm bû. Û dor pûş mûş bû em diçûn em diçûn firêza pûş me tanî me dikir ka me difirot. We difirot. Ev şixulê me. Ji bo we karîbû meselin jiyana xwe Erê ji bo wele zarokê xwe. Erê wele lay. Ev bû ma dê me lê çi bikira. Yani ma ya dê. Ti erd merd tune bûn. Rast. Em min wilo bû. Yani niha meselin ew Zimanê tu ji gundê ji gundek hatî gundek ne? Meselin gundê we êdî çawa bû jiyana we çawa bû zehmet bû li wir? Ma ji ser bê çi ji bo feqîriyê me baza Ha li wir tişt feqîrî kar hebû. Li vir karik piçkî ne tune baştir e. karik li wir tune bû li vê de ev newal mewal hebûn remil hebû qûm hebû kevir hebûn zarok em hatin li vir dişixulîn ji xwe re te dî zilamê min li vir dişixulî kevir û qûmê dişixulî û wekî di kevir Te û jî qûm alî kariyê pêr dikir. Erê wela me karî kir me kar marê xwe dikirin me zarokê xwe dikirin xew û em diçûn van newal mewala. Kebra. Zarokê te biçûçik. Erê Xwedê. Xwedê lawkê min zarokê min min piyê xwe dikir û ne diçûm newala. Ma min ê çi bikira? Ne erdik hebû ne heywanê pir wilo hebû me xwe pê xwedî kiriba. Erê bi Xwedê. Yadê mesela niha dayikê me heme ê berê ê vî karî dikirin mesela ji bo zarokê xwe. Gelo çiqas zehmet e meselen Tu bînê û zarokê te tiştekî dixwazin tu nikarî meselen jê re bînê. Çiqas zehmet e. Erê wala ez ser bê çi ma mirin jê xweştir e lay. Wala. Gidê cîranê mero ê wan hebû ê mero tune bi zehmet. Edê ma meselen berê ne didan hev meselen berê te dît digotin digo ehlê gund mirov in didin hev meselen alîkariyê dikin bi hev re. Na na wala xwedî kesa alîkariyê bi kesî re nake lay. Her kes ku ji xwe re. Wek dibê niza çi tişkî dibêjin dibê her kes ku bila pê xwe bi. Te xwe xwedî kir xwedî kir xwedî nekir kes na. Rokê bi te de roja din nadin te. Rokê bi te din wê bi deynê xwe bi te dife wilo nadin te jî. Ê ma ka wê kê kes nadê kesî. Yanî hevjînê te zû ve çûwe rehmetê? Wele ev ev ji heyft heyst sal heft sal. Heft sal rehma Xwedê lê be. Miriyê te ji Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bi te be. Jiyana gund zehmet e ya dê? Xwedê leho zehmet e. Ana ji me re ne zehmet e, ji zilama re anî zilam. Sibê heyayê berî şev dirim, şev tên mala xwe. Bi zorî bi zorî rizqê zarokê xwe distînin. Meha wan de çiqasî bistînin jî têra zarokê wan û mehê nakin. Tim û daîm deyndar in û feqîr in û hewma wê çilo bikin. Yadê, dayikê me yê berê gelek zilim xwar, ji xeyrî meselen feqîrtiyê. Meselen berê zilamê we tehde li wa dikirin. Na, na tehde wilo li me nedikirin. Tehde wilo me nexwar. Belkî ne tu bê meselen dayikê meselen jinên dî cîranê we Î xwedî em cîranê hebûn me tu tehde wana nedît wek em wek hebûn. Yanî te destê xwe deqandiye te vê de xwe deqandiye. Wî hîn çûkaniyê min deqandî la. Çend salî bû yanî tê bîra te? Nayê bîra min deqandî. Erê. Ez nayê bîra min ev xwamnî mezin deqandî. Nayê bîra min hîn zemana de. Dibêjin ve ji bo xweşikbûnê dideqand. Erê erê xelkê ji bo xweşikbûnê dideqand. Ne. Ya dit her hevê saet xweş. Wî sax be. Kêfxweş bû me te Hezar nas kir. rehmet tê bavê te. Wî sax bê. Û Xwedê ji we razî bê, Xwedê bi we re bi re bê. Sax bê. Em vî awayî jî temaşevanên me em digihêjin dawiya xeleka xwe bi hêviya ku ev xelek bi dilê we bê. Dem baş bo we.